Rojaş dayıkbûna Berzaniyê Nemir çardeyê Adarê mîna rojeke taybet di nav miletê Kurd de hatiye naskirin. Dohilê kampa Basirma ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêrê bi helkefta Rojaş dayıkbûna xebatkar û li hengê miletê Kurd Berzaniyê Nemir wekû wefadariyekî rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya kampa Basirma ev roj vejand. Di merasîmê vejandinê de serkirdeyên partî her wiha hejmareke mezin ji xelkên kampê amade bûn û di festîvalê de stiran û gotin li ser rêbaz û kesayetiya Berzaniyê Nemir hatine pêşkêşkirin. Balla Mustafa Barzani jevekirî 5 sal nasnama gelê Kurd bû. Çelkê Kurdayetî bi Berzaniyet nas kirin. Bervî haviyam jên Berzaniyet Kurdayetî. جهة فخر وشهنازية دماكو أم وقو كردن رجاوال لكامبا هنگكي أن لبيرتين جدايكونا مالا مصطفى برزان دايكبونا الناس نامية كردايتية ريناسو لوندي رنگي نقشبندي دلپر دولمندي نمر برزاني Dema navê Berzanî tê gotin xebat û şoreş û çiyayê Kurdistanê li bîra mirov tê û soz û berdewamiyê li ser rêbaza Berzanî ya ku milletê wî li ser hatî perwerdekirin wê bimîne berdewam wekû amadebûna tekezkirin. Em hatine soz û wefabînê ji mala Mustafayê Berzanî re bidin, em xudanê rêbazê ne, em milletê baweriyê ne, ev rêbaza paqij û durust rêbaza Berzaniyetê ye. ji ber hebûna vê rêbazê hebûna Kurdayetiyê hebûna qediya Kurdî hebûna dewleta Kurdistanê. Ev roja wefadariyê ye, em wefadariya xwe tehkîd dikin ser vê rêbazê. Di dîroka her miletekî cîhanê de kesayetî û sunbil nepîroz taybet bi wan heye û di dîroka Kurda de Berzanî hatiye naskirin wekû kesekî leheng û qehreman bi kar û xebata xwe ya Kurdayetî û vêyekê bûye nasname û nîşana milletê Kurd.